Armancê me ji va mehrejanek em çê dikin, eva sêemîn mehrejan em çê dikin di bin siya odaya berhemkara de ê taxa Şah Mesûd û Eşrefiyê Helebê. Wek yekîtî berhemkara sêemîn mehrejan em pê re dibin. Yekemîn me li Şaba dest pê kir. Nav gelê me yê Şaba ê goçber bûye ji Efrînê. Mehrejanekî baş bû me çê kir, îqbalek mezin hebû. Elbete hedefê me, armancê me ji vê mehrejatina tedî bi sedan berhemkarê me hene. Berhemkarê me ê gatine birêxistin kirin di bin vê odê me yê berhemkara de hemû ê cil û bergan e û qismek mezin jî ê pîlava hene. Navê sêemîn mehrejan ê pîlava me çêkirî, ê cil û berga berî vê me çêkir, li şaba me çêkir, şamazî eva yê diyem çêdikin.